Mam Tahir ji dayikbûyê sala 1945 ye û barabtir jiyê xwe li Kurdistana Iraqê borandiye. Her li gencatiya xwe ew pêşmerge bû li çiyayên Kurdistanê. Piştî sala 1988ê digel koça milyonî berev Tirkiye ve diçît û li sala 1992ê Mam Tahir digel xêzana xwe qesta Amerîka kiriye û nûke ew li bajarê Nashville yê ser wîlayeta Tennessee ve ye. Dergedî 88 em hatine Tirkî hudûdî. Şwêrê em heş roja mayne li wêrê em neqil kirîn înayne Silovya. Silovya em birîne Geverê, Geverê em înayne Mêrdînê. 4 sala em mayne li Mêrdînê. Hezanî. Piştî 4 sala min lazima hatin em rakirin em birîn înayne Amerîka. Birîne menteqa Ayleha. Bajêrê Boysî. Şwêrê heya mekî mayne li em hatine vêrê, şî vêrê em birîne. Piştî sala 2006ê hevjîna Mam Tahir jiyana xwe ji dest det bi egerê nexweşiyeka giran ew xatira xwe ji Mam Tahir dixwazît. Êdî Mam Tahir bi tenê dimînît. Mecbûr dibît xwe mijîl diket, rojanên xwe yên nexweş derbas diket. Barabtiriya rojanên xwe ew diçite kintakî di nav amişa, kirîn û firotinê digel wan diket ji bo borandina demê xwe. Wala şemsiyarê pacom çima kuntacî nav hamişa bazarî bi xwe li gel miştî xwe xiyara filfila bacanka kulindka bacan reşka jê tirim şitya gundora tême. Vê rastê ez şayet polîs berbîn ez borîm saetê ez payê veçûm min nezaniye kî veçûm. Em min derrexecî baran tat tarî bî baran em min derrexecî meydanek bî ya rîd bî min gav ema behra wê ev de. Mam xwe derre eran mexemê serel dîf me hat heta berta nişta min rastiya. Gote min pîjekî cama xwe bîne xwarê min gote çi divê? Gote xêr e min gote ez ê berze bî. Kî ve bezê min gote Springol ve her Springol kî ve hate beraya me ez çelme dîf. Ve erdê min havê qey tu ji were li dîf min were. Ez me tavê dî da dîr dîr ez me tavê dî da gote me getim Şakirê dê mal bînî dê mal key min got qesra dan te hat dişeq. Gol vêrê here dê bînî. Eh min got xatira te. Ew ço ez dibir. Mam Tahir keseke rojeka tenê jî neçûye zanîngehê. Li ewî destî dana hajûtina trombêlê wergirtiye. Her wisa ew bi rêya demjimêran diçite bajêrên dîr bo kirîn û firotinê. Di nava komalgeha Kurdî de li bajarê Nashville Mam Tahir kesekî keyfxweş û sehbetçî hête naskirin. Hemî kes baweriya xwe didenê ji bo harîkariya wan. Mêvan Hesen, Nashville, Tennessee.